Piştî çend mehan ji danûstandinan di navbera Netewên Yekgirtî û rejîm û opozisyona Sûriyê de derbarê avakirina Komîta Destûra Sûriyeya Nû, Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî radigihîne, aliyên Sûrî gihiştine rêkeftinekê li ser damezrandina Komîta Amadekirina Destûreke Nû ji Sûriyê re, dibêje, ev gav dê bibe dergehekî sereke ji bo çareseriya krîza Sûriyê. Antonio Guterres Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî di kongrekî rojnamevanî de li Baregeha Netewên Yekgirtî li New Yorkê ragihand, hemî aliyên Sûrî li ser sazkirina Komîta Destûrî rêkeftin. Şandiyê Navnetewî Geir Pederson dawîtirîn gavên wê di warê pisporiya her endamekî de destnîşan dike da ku dest bi karê xwe bikin û hêviya me ew e di zûtirîn dem de wê bi dawî were. Guterres herwiha serbar kir ku hêviya wan ew e ev gava giring bibe sedema seqayeke guncaw ji bo çareseriya siyasî û bidawîkirina krîz û şerê karesatî li Sûriyê. Netewên Yekgirtî ji çend mehan ve kar li ser avakirina Komîta Destûra Nû ya Sûriyê dike ku pêwîst e ji 150 endamî pêk were. 50 endam ji lîsteya rejîma Sûriyê û 50 ji lîsteya opozisyonê û 50yên din jî ji aliyê şandiyê taybet yê Netewên Yekgirtî ve tên destnîşankirin. Bi armanca danîna pispor û nûnerên civaka sivîl li ber çav û beşdariya wan jî di komîtê de. Li gor şopîner, raport, pisporan navên lîsteya siyem cihê nakokiyê di navbera Netewên Yekgirtî û rejîma Sûriyê de, lê hin diplomatkaran dan xuyanî ku ew nakokî di vê havînê de kêmtir bûne, bi tenê li ser yek navî di wê lîsteyê de nakokî maye û hîn li hev nekirine. Her di vê derbarê de Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiya di çarçoveya destpêkirina sala akademiya nû de di lêdwanekê de roja çarşemê ragihandbû wan biryar ne giring derbarî çareseriya siyasî û mirovî li Sûriyê di lotkeya sêaliya Tirkiya, Rûsya û Îranê de dane. Hemî pirsgirêkên rêgiriyê li destpêkirina avakirina Komîta Destûriya Sûriyê dikin di wê lotkeyê de rakirine û hatine çareserkirin. Got jî, pêşhateyên ku di mehên bên de werin encamdan dê pir giring bin, çareseriyê ji krîza Sûriyê re deynin û dê bidin xuyanî eger krîz li Sûriyê wê ber bi xirabûnê ve biçe yan jî dê were çareserkirin. Serbarî nakokiya li ser her sê lîsteyên Komîta Destûriya Sûriyê, nakokî di navbera rejîm û opozisyonê de li ser çawaniya karê wê komîtê û dabeşkirina kar û berpirsayetiyê li ser endaman hîn maye. Elî Omer.